بابو کالێ me hevdûn negirtin ev axa pîroz hiştin ji kê re ême ji hev dixi kolê neyare bê şîr û pîre guhilê nedêre welatê zengîn cê pakrevanan keça te îro ew bervedê re. یەکەم هەلبەستا خوا di zîndanên rejêma Sûriyê de nivîsand. Ta niha 10 berhemên wî yên wêjeyî hene. Endamê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriyaya. Nivîskar û helbestvan Yûnis Hemê di sala 1947 de li gundê Soğan yê gundewarê Amûdê li Rojavayê Kurdistanê ji dayîk bûya. Piştî koçbarkirina bavê wî û ji ber rewşa jiyanê ya zehmet qonaxa xwendinê ya seretayî bi dawî anî û xwendina xwe bicihişt. Penda zêrîn ji afirandina min in çend çîrokê xweş tê de hene teban ez dibêjim xweş dibe ku hinek bibîne xwe lê giş hadifin giş yanî beşek ji perwerdeyê tê de heye çawa merêl hevdû miqatebî çawa zarok dirin dibistanê çawa divê hevdû bigirin çawa di malê di alîkariya dê û bavê xwe bikin yanî çîrokê ku me tê de nivîsandinê giş xwedî amancin xwedî hedefin ne hema wilo ji bo me re sebra xwe pêbîne. Di sala 1966 de nivîskar û helbestvan Yûnis Hemê tevlî tevgera Kurdî li Sûriyê bû. Di sala 1992 de û ji ber helwestên wî yên siyasî ji aliyê rejêma Sûriyê ve hate girtin û 2 salan di zîndanê de ma û yekem helbesta xwe di zîndanê de bi navê Nêrgiz nivîsand. Xaka xwe binasin ev jî dîrokê bi Kurdî ye ev jî bêtirê wê na li ser vê navçeya a çayê Ebdilezîzê ji ber gimala min wê derê bû û me baş ew gundana serjmara wan, nişteciyê wan, hozên wan çi karî dikin, çi berhemê wan çi ne bi vî rengî ev jî me nivîsand ev a pêncayî. Ev navê wê derd û êşe. Derd û êşê me gelê Kurd teb de me divê pirtûkê de nivîsandine me dîroka çaldêranê piştî çaldêranê dema got Kurdistan perçe bû du perçe mijarin wilo neqandî mijarin bijartî me tê de afirandine. Berhemên wî yên wêjeyî zincîreke bi navê Nêrgiz e. Ew jî ev in: Dîwana Nêrgiz, çend çîrok ji amadekirina wî, penda zêrîn, çîrok, hola biçûkan, helbest, pirtûkeke dîrokî bi navê Rihletun fî Sifûhil Xabûr ve Sifûhî Homan bi zimanê Erebî. Xaka xwe binasin, dîrok, derd û êş, gotarên helbijartî. Dîwaneke helbestê bi navê Nêrgiz heşt, ferhengokeke Kurdî Erebî, her wiha romanek bi navê Xirbê Keviran. Evana mînak ser mînakê Kurdînê ê zindî ê got bira bûyerek qewimiyê lê ji bîr bûye bûyê wek mînakekî em dibêjin kes nabe dewê mitirş ev çîrokek wê taybet heye em dibêjin filan keso matibû mitkê bêlo mitkê bêlo mirovek bû ji hoza milan bû hoza milanê İbrahîm Paşa teban midik agîtê hoza xwe bû çîrokek wî taybet heye me tê nivîsandî em bêjin Hemdûnê bankir tilêlûnê got ez bi tayê tu jî bi çavkulbûnê ev bi xwe çîrokek wê heye heştê û pênc xortê me alkina li ber cemê Hemdûnê mirin. Nexweşî ji wan rihat ew nexweşî berî 120 sala hat vê mentiqê ma wê çaxê insan gund gelekî hindik bûn bi wê nexweşiyê mirin. Helbestvan û nivîskar Yûnis Hemê di çendîn çalakî û semînar û festîvalên wêjeyî de beşdarî kiriye û di sala 2021 de ji aliyê Festîvala Helbesta Kurdî ve li bajarê Hesekê hate xelatkirin. Ala me a kesk û sor em ê wê hildin li jor bir ji çavê nemerdan wê bibrin kotek û zor geş dibin dar û devî bi xêr û bêrin zevî netewe pevre bijîn bi azadî wek hevî
شعروکە و شارستان و وەرز و ڕەز و گولیستان دبن باغێ بهشتێ گول بەدەدا کوردستان